Te kurê xwestî li hev kir. Weled, we çim cinaze te Eleayê xwestî li hev kir. Weled, guê serê Elaa ji pişt ve derb lê xistina. Weled, guê dera Elaa şîn kirina. Weled, guê bêvila Elaa şikandina. Weled, um Elaa dît. Um Elaa cenaze danî. Ava sera te Elaa ya. Wey li min ê, wey li çaqivan mabû. Ez heqê kurê xwe dixwazim. Kê Ela Emîn teror kir? Ela Emîn xortekî temen 33 salî ji Qamişlo bû. Ela hat kuştin, parasiyê wî, serê wî û pozê wî şikandibûn. Li ser rû û pişta wî birînên giran hebûn û li ser lingê wî şûna şewat û birînên xeddar hebûn. Ela bi îşkenceyekî hovane hatibû kuştin. Kê Ela kuşt? Dewleta Sûriyê? Na. Dewleta Tirkiyê? Na. Ela ji aliyê hêzên ewlehiyê yên Rojava ve hat kuştin. Mazlûm Ebdî jî qebûl kir ku kesên ku Ela girtine hêzên ewlehiya Rojava bûn. Piştî Ela hat kuştin, raporek derew li ser hat amadekirin ku tê de îdia dikir ew bi krîza dil miriye. Heya rêxistinan ciwanan a pkk, ciwanên şoreşger, Konê sersaxiyê yê Ela jî şewitand. Dema ku mijar di medyayê de hat ragihandin û di nav Kurdan de bû sedama nerazîbûnê, Rêveberiya Rojava hewl da ku rewşê manîpule bike. Nûçegihanekê TV ya Ronahî bi îdiaya ku nûçeyan radigehîne, daxuyaniya dayika Ela ku gotibû di nav grûpa kesên ku kurê min birî de jin jî hebûn, qut kir û welê weşand. Hesabên medyaya civakî Yên pkk bi awayekî veşartî hewl didin ku rewşê bi raya giştî bidin qebûlkirin bi gotina hêzên me yên çekdar hene. Kes nikare êrişî nirxên me bike. Rewşenbîrê li Bakur, Rojava û Başûr dibêjin, pêvajo pir hestiyar e. Ev rexne zirarê didin partiya me û banga bêdengiyê dikin. Çima divê em bêdeng bimînin? Gelo qey ew modela rêveberiya azad û demokratîk ku dihat reklamkirin li Rojava ev bû? Kurdan piştgirî nedan hêzên ewlehiyê yên Rojava ku Kurdan bikujin. Di gulana sala 2021 de Emîn Îsa ji aliyê Rêveberiya Rojava ve hat binçavkirin û di 28 Xizêranê de cenazeyê wî yê îşkencekirî radestî malbata wî hate kirin. Bengîn Elî di yekî cotmeha sala 2022 de ji ber ku li dijî revandina xwişka xwe ji aliyê ciwanên şoreşger ve derketibû, hate binçavkirin. Rojek şûnda cenazeyê Bengînê îşkencekirî radestî malbata wî hate kirin. Malbata bi xîzanî û bêçarehî nikarîbû dengê xwe ji terora Rojava re derxin. Qatilên Bengîn û Emîn hîn jî azad in. Ger di wan bûyeran de bêdengî nehatiba parastin, dibe ku evro Ela nehatiba kuştin. Çima Ela hate kuştin? Ji ber ku Ela rexneyên li ser polîtîkayên Rêveberiya Rojava li ser medyaya civakî weşandibû. Ela hate girtin û îşkencekirin da ku kesên ku Rojava rexne dikin nemazê yên li Ewropayê bitirsînin. Rêveberiya Rojava wekî qeşmera mil bi mil bi bermahiyên DAIŞ'ê yên îro li Şamê dest hiltînin û wêneyan digirin lê ji ber rexneyekî ciwanên Kurdan bi îşkence dikujin. Ew nayê qebûlkirin. Rêveberiya Rojava ji ber polîtîkayên xwe yên berê yên piştî peymana entegrasyonê ya bi Şamê re hate rexnekirin. Niha ew dixwazin wan rexnegiran bêdeng bikin. Ji bo vê armancê ew siyasetek zorê û çavtirsandinê bi kar tînin. Îlham Ehmed û Rojhilat Efrîn li Ewropayê bi raya giştî re civînan li dar dixin. Hewl didin ku xwe balkêş nîşan bidin. Atmosferek hestiyarî biafirînin û mirovan bêdeng bikin. Ji aliyekî din ve li cihên ku hêzên wan ên çekdar hene ew jî siyasetekî zorê bi kar tînin. Bi armanca tepeserkirin û çavtirsandina rexnegir û dijberên xwe, pkk siyaseta şekir û qamçî dimeşîne. Ji aliyekê ve xwe şîrîn dike û ji aliyê din ve lûleyên tivenga nîşan didin da ku her kesê bêdeng bikin. Pkk kevneşopî û kultura kuştina dijberan anî Rojava. Pkk û Ocalan xwe wekî xwedayan pênase dikin. Ji bo ku neyên rexnekirin, pkk li ser Kurdên Rojava ferz dike ku biqîrin Bijî bijî Ocalan. Rêveberiya Rojava heman siyasetê li ser gel disepîne. Di nav Rojava de dezgehekî kûrê pkk heye ku bi dizî van operasyonan pêk tîne. Ev dezgeh ji hin kadroyên Bakurê Kurdistanê jî di nav de pêk tê. Ew xwe wekî berpirsyarê parastina xeta PKK'ê dibînin. Ji bo vê armancê ew her rêbazê bi kar tînin. Da ku hem di nava girsaya xwe de hem jî di nava hêzên muxalef de xeta pkk biparêzin. Kujerên Ela ew dezgehê kûrê pkk di nav Rojava de ne. Heta ku rêveberiya Rojava van pêkhateyên kûr fesih nekin û nasnameya pkk li ser xwe neavêjin, pêşiya bûyerên terorkirinê bi vî şêwazî nayên astengkirin. Bûyera Ela Emîn ne cînayetekê asayî ye, ew sîstematîzekirin û rewakirina cînayetê ye. Divê her kes hemberî vê cînayetê dengê xwe bilind bike da ku çi cînayetê din çênebin.